Belê temaşevanên hêja careke din dem baş min got dîbeyta me heye dîbeyteke taybet e bi diyaloga di navbera aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Sûriyê de di van deqeyên bê de bêguman em ê gelek pirsên girîng di derbarê wê mijarê de bînin rojevê. Dan û standina Kurdan û Şamê kengî dest pê dike? Eger dest pê bike jî wê Kurd ji Şamê çi bixwazin? Şam amade ye tiştekî bide Kurdan. Rûsya çiqas amade ye di wan danûstandinan de bibe alîkar yan jî bibe garantor? Pirsa ku li cem Kurdan, li cem her Kurdekî pirseke gelekî girîng e ev e. Kurd xwediyê projeyeke hevbeş in ku bi xwe re bibin Şamê, deynin ser maseya hikûmetê û bêjin, Em dixwazin li ser van pirsan gotûbêj bikin. Pirseke bêguman gelekî girîng e. Van mijaran û gelek mijarên girêdayî Yekîtiya Kurdan ji bo Şamê, yekîtiya daxwazên siyasî yên Kurdan ji bo Şamê em ê di vê dîbêta taybet de gotûbêj bikin. Mîvanên min ji Qamişlo hemû li gel min in, Doktor Ehmed Berekat endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû, Muhsin Tahir endamê Polîtbîroya Partiya PDKS, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê û Ebdulkerîm Saroxan endamê Meclisa PYD mîvanên min in. Mîvanekî din jî heye eger hinek meseleyên teknîkî çêbûne ew ê jî beşdar bibe. Ew jî Mistefa Meşayix e, endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê. Hûn hemû bi xêr hatin ji bo mîvanên xwe dibêjim, ji bo we jî dibêjim temaşevanên hêjan. Dixwazim ji birêz Ehmed Berekat dest pê bikim. Kak Ehmed ji demeke dirêj ev projeya we ye. Berî vê bi çend rojan raporteke we di rojnameya Rûdawê de jî belav bû ku hûn li ser wê yekê kar dikin. Her wiha îşaretên kes jî hene ku hûn biçin Şamê dest bi diyalogê bikin. Kengî çûna Şamê dest pê dike? Belê êvar baş. Baştir. Heta ana tu tu çûn çûnê resmî fermî di nav Kurda de û Şam de çê nebûne. Çû em wek Partiya Pêşverû car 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 cara diçûn Şamê. Belkî hevalê PYD'ê diçûn Şamê dan û sendin di nav wan û rejîmê de hebû. Lê wek tevgera siyasî Kurdî, wek tevgera siyasî Kurdî heta anha tu diyalogeke resmî, fermî di nav tevgera siyasî Kurdî de û di nav Şam de çênebûye heta anha. Em bi hêvîn û em dixwazin ku ew ew diyalog, ew danûstendin çêbibe, tevgera siyasî Kurdî bi giştî heke mumkin be îro em karibin bi kaxetek hevbeş, bi nerînek hevbeş herin bi rejîmê re danûstendinê bikin, ew jî bi rîayeta Rûsî, bi tesîra Rûsî, bi damana Rûsî çilo Rûs di nav me û Şamê de wesît bin wê tiştekî gelekî baş be, em ê em ê karibin, di baweriya me de em ê karibin gav nabavêjin. Bê wêna em dibînin em ê nikaribin bi tena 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 her partîk here Şam wê nikare bi tiştekî bike, tena tena herek ji me projeyekî ya li cîkî bi wê nikare bi tiştekî bike. Îro qelsiya me mezin ne yekitiya me yê. Ne yekitiya me yê, ne yekitiya nerîna Kurdî, ne yekitiya metalîbê Kurdî. Her partîk bi rengekî tiştekî dixwaze, divabe em giş li ser mafê Kurda. Ji bo projeyeke yekgirtî qet hûn aliyên siyasî di nava hev de we li ser wê deng kiriye, hûn axifîne ku eger çûn çêbû hûn ê bi çi projeyê biçin? We li hev kiriye aliyên siyasî? Na, me aliyê siyasî li hevdû nekiriye ji ber heta anha heta anha ew yanî em wek partiyê siyasî nikarin li hevdû rûnên bi daxew e kak Dilbixwîn heta anha wek partiyê siyasî em nikarin li hevdû rûnên ene kesê di navê tîlafê de yê PYD nerînê wê hene yanî heta anha em nikarin nav bi hev re rûnên a a giring îro em giş karibin bi hev re rûnên û ew ew hinek Atmosferek îcabî çêbûbû dema talî piştî însatîva. Berêz Mezlûm Ebdê piştî nerînên gelekî îcabî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Berzanî Kurdê Sûriyeyê diva bi yek bin, Kurdê Sûriyeyê divê danûstendinê bi bi hikûmeta Şamêr bikin. Baweriya me ev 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 otmosfêra han otmosfêrek gelekî îcabî yî diva be em wek Kurd îstiqlal bikin lê heta anha tiştek nebûyî bil'ekis hevalê me yî enekesê berê xwe dan cardî Tirkiyeyê berê xwe dan îtîlafê cardî bawer in wê îtîlaf tiştekî ji wan re bike tevge îtîlaf di di tecrûba me Ji roja em ketine Îtîlafê de wek encûmen em jî perçak bûn jê wextekê. Îtîlaf tu carî nikarîbû tiştekî ji Kurd re bike. Îtîlaf nikarîbû tu carî mewqifekî îcabî ji Kurd bistîne. Timî mewqifê Îtîlafê mewqifekî şofînî bû, irûbî bû, mewqifekî nediket xidmeta Baş e. Ez ê biçim cem Abdulkerîm Saroxan. Nediket xidmeta Sûriyeyê de heta têkeve xidmeta Kurdê Sûriyeyê de. Îtîlaf destekeke ji destekê Tirkiyeyê Hevalê me enekesê hîna tewîlê dikin ser îtîlafê di baweriya me de gelekî şaş in di wê nade û dibi sebebê ge yekrêziya kurdî dibi tiştekî ji mustehîl. Ok Doktor tê me cem te ez ê biçim cem Abdulkerîm Saroxan kek Abdulkerîm hûn amade ne li gel aliyên din yên kurdî çi Partiya Pêşverû be çi El Wehdê be çi jî partiyên di nava enekesê de bin. Hûn amade ne bi yek projeyê, bi yek pakêtê biçin Şamê û pirsa Kurd li Şamê gotûbêj bikin eger riya diyalogê hate vekirin? Û temaşevana vê mebestê jî firseta îro silavekî ji bo hêzên me yê Qesede û beramberî hemû şehîdan bejna xwe tewênin. Bi taybet jî îro şehadeta fermandarekî giştî Xebat Dêrik bû. Bi rastî ji bo yek proje ku danûstandin bi rejîmê re werê kirin, ji xwe projeyekî hazir ku ev heşt sal Em tê de dişuxulin, bi taybet jî 2014 ve ku ev rêveberiya xweser hatiye damezrandin, tê de mafê gelê Kurd di serî de wekî dî mafê gelê Suryan, Ermen, Kildan, Aşûr, heman wextî jî mafê gelê Ereb, bi taybetî jî bi giştî Projeyekî ji bo Bakurê Sûrî bi giştî hatiye çêkirin, projeyekî hazir heye. Ji bo vê yekê tim û daîm me berî niha jî îro jî me gotiye em amade ne bi hemû hêzên siyasî ê Bakur Rojhilatî Sûrî heta ê herî dawî Daxuyaniya yan jî mubadereya însiyatîfa ku birêz Mazlûm Ebdê daxuya kirin û bangewaziyek li hemû rêxistina kir, di serî de ê ku jê re amade bû em bûn, niha jî em amade ne ji bo wê yekê. Tim û daîm em vê jî dibêjin yanî çareseriyekî heger hebe gerek çareseriyekî giştî çêbibe. Em tev partiyên siyasî ê Bakurê Sûrî xwedî yek helwest bin. Di vê rewşa ku îro em tê de derbas dibin ji ber ku rewşeke qirkirina gelê Kurd tê de tê nîqaşkirin, proje ji bo wê têne çêkirin. Heman wextî heger Projeyeke we kek kek Abdulkerîm. Geriya wê çêbê wek Projeyeke hûn mesela hûn çima projeyeke em hemû lê bibine xwedî. Tu zanî kek Abdulkerîm yanî siyaset îstîfadekirin ji hinek firsetan e. Yanî firset ne bi dest te dikevin tu gereke di cih de di deqê de di dema wê de jê îstîfade bikî. Eger siba riya Şamê hate vekirin, hûn çima ji niha ve amadekariya projeyeke yekgirtî nakin di nava yanî hemû aliyên kurdî yên siyasî li ser muttefiq bin? Yanî ti pirsgirêkê me di wî alî de nînin. Tenê dixwazim vê bêjim, ino ji bo gelê me tevayî û hemû rêxistinên siyasî heger projeyekî Baştirîn ji rêveberiya xweser ji rojeyekî ku ji hemû aliya ve were qebûlkirin hazir li cem hinek rêxistinên siyasî hebin, kerem bikin em li ser maseyê nîqaş bikin, ji bo xatirê em jî gavekî di wî alî de bavêjin, em bi hevdû re îdî herin wê projeya nû em nîqaş bikin. Lê heger ti projeyekî ku di destê yek rêxistinekî siyasî de nebê, Lê projeyekî hazir heye ez vê dibêjim. Projeya we ji bo Şamê heye kek Ebdkerîm? Projeyeke we projeyeke we ya hazir heye Rêveberiya Xweser ku hûn hûn pirsa Kurd de bi hikûmeta Sûriyê re gotûbêj bikin? Rêveberiya Xweser Pirsa Kurd tenê tê de nîne. Pirsa ku hey. Pirsa gelên heremê bi tevayî Kurd jî tê de, Ereb jî tê de, Aşûr û Siryan û Kildan û Ermen jî tê de, Mesîhî, Misilman û Êzîdî jî tê de. Projeyekî ji bo giştî heye di vî alî de. Di hundirê vê projeyê de Kurd jî êdî mafê xwe bi dest dixin bi dan û standê ku bi rîcê mêre werine kirin. Baş, ez ê niha biçim cem Muhsin Tahir. Projeyekî me ye ku hazir em bi hev re biçin parastina vê projeyê bikin. Heger projeyekî dî hebe Em dîsa hazir in em pê nîqaş bikin. Em e her kes kê ku li odeyekê rûniştî bê, her kes kê li kuncikekê rûniştî bê, ê wê çi projeyî dî werine xuya kirin. Di vir de ti projeyî dî em nabînin heta em ser wê na nîqaş bikin. Diçim cem Muhsin Tahir endamê Polîtbîroya PDKS'ê. Kek Muhsin te hem li axaftina Doktor Ehmed Berekat û hem jî li axaftina Ebdulkerîm Saroxan guhdarî kir. Projeya camêran hazir e weke Rêveberiya Xweser. Eger projeyên we hebin dibêje werin em bi hev re gotûbêj bikin. Hûn amade ne li gel PYD û partiyên din yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê projeyên ku hene munaqeşe bikin yan jî hûn xwedî projeyekê ne ku biçin li gel hikûmeta Sûriyê pirsa Kurdî bînin ser masê? Belê silav ji te re û ji hemî mêvanê te re. Ji xwe em dibêjin qediya Kurdî qediyek sereke ye di Sûrî de, qediyek neştîmanî ye. Her wesa em ji 57 heta niha me qediya xwe cida nekiriye ji mesela neştîmanî Sûrî. Wextê me partiya ewil damezrandiye me gotiye Em em ê xebatê ji bo mafê gelê Sûrî hemûyê bikin û bi taybet mafê gelê Kurd ê netewî. Pirsgirêka ev pirsgirêkekî gelkî zehmet e bêguman û bi rastî jî ez dixwazim bêjim rejîma Sûrî heta vê gavê helwesta wê di aliyê qediya Kurdî de wek berî 2011 e. Yanî berî 2011 Ez kek kek Muhsin eger yanî guhertin çê dibin qediya Kurdî guhertin çê dibin teamula emnî kek Muhsin teamula emnî bi vê qediyê re dike em bînin ev tiştekî cihê xwe nagire li ser erdê kak Dilbixwîn. Mesela ez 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 daxuyaniyên Rûsa dişo Rûsan dişopînim qediya Kurdî re nekiriye û vexwendinek siyasî Kek kek Muhsin meselen Rûs jî li gel wê yekê ne ku Kurd bi Şamê re bidin û bistînin meselen Lavrov dibêje, Putin dibêje, berpirsên din yên Rûs jî her demê dibêjin riya baş ew e ku Kurd bi Şamê re bidin û bistînin. Arman yanî mebesta min ji wê pirsê ew bû hûn çima bi yek projeyê eger rê vebû biçin Şamê pirsa Kurd gotûbêj bikin. Mesela projeya Rêveberiya Xweser heye ya PYD'ê heye ya TEVDEM'ê heye. Hûn xwedî projeyekê ne yan jî amade ne li gel aliyên din projeyeke yekgirtî çêbikin biçin Şamê? Eger riya baş vebû, riyeke rê xweş bû ji bo Şamê. Ez xwe dixwazim pirs bersiva Eger derfet bidê min ez ê bersiva pirsa te bidim. Ez dixwazim bigihim wê bersivê. Ji xwe em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî em bînin pirsgirêka Kurdî yan qediya Kurdî beşek ji qediya Sûrî û beşek ji qediya azadî û serbestiyê li ji xelkê Sûrî re. Ji ber vê yekê ev şoreşa Sûrî ya ku hat avakirin ya dest pê kir 2011 ê heta niha ev pirsgirêk hê bi cî nebûye. Yanî ez dixwazim bêjim Yanî çareserkirina pirsgirêka Kurdî tenê mesela Sûrî çareser nabe yanî mesele hemû bi hev ve girêdayî ya yek ya dua jî îro rejîma Sûrî heta vê gava em tê de dipeyivin hê nehazir e ku diyalogê bi Kurdan re bike. Heta niha vexwendina rejîma Sûrî di rêya dezgehê emnî re ye. Hê wek îrada siyasî di desthilata Sûrî de hê negihaye wê astê ku bêje. Kak Muhsin, yanî meselen wereqet tefawud yan jî kaxeteke dan û standinan li cem we heye di destên we de ku meselen tu nikarî her demê bêjî hikûmet ne hazir e ne hazir e. Dikare di 24 saetan de helwesta hikûmetê were guhertin, dextek li ser hikûmetê çêbibe. Kaxeteke dan û standinan ku daxwazên we tê de hebin li ber destê we heye, meselen hûn daxwazên destnîşankirî, muhedded, biçin Şamê ji hikûmetê re bibêjin em yek, du, sê, çar van tiştan dixwazin. Belê ez xwe ez dibêjim ez ez eyn pirsê te bersiv didim lê tu hinekî derfetê nadî min. Ji ber ku ê din jî hene gerek e mîvanên min yên din jî biaxivin. Ji bo diyalogê Baş kerem kir. Derfetê wek mêvana bide min kak Dilbixwîn. Yanî proja me heye, proja me em bînin pirsgirêka Sûrî bi tevayî û pirsgirêka Kurdî di rêya biryarê navdewletî re hel dibe di Cinêv de nemaze biryara di do do 54 do yek yek heşt. Em îro di diyalogê de ne. Yanî ev her du hevalê ku niha axiftin jî ew jî hewldanê dikin ku tevlî wê şanda guftûgowa bibin lê heta niha rê li pêşiya wan nehatiye vekirin. Lê em wek Encûmena Niştîmanî em beşekî serbixwe ne di diyalogê de û em di rêya Etîlafê de jî ji bo ser mesela Etîlafê jî ez dixwazim bibêjim Îro rêkeftinek me berî niha û heta niha jî di navbera me û Îtîlafê rêkeftinekî siyasî heye. Di wê rêkeftinê de yek xalê sereke me bi hev re imze kiriye, dibêjin mafê gelê Kurd gor uhûd û mewasîqê navdewletî divê di Sûriya nû de bi cîbecî bibe. Yanî dibêjin el-iqrar destûrî bi hewiyet şe'b el-kurdî Fî Sûriye me ne tenê hema wilo me rêkeftinek me bi dev me imze kiriye, me rêkeftinek pelge me bi îtîlafê re heye, rêkeftinek siyasî ye. Ya dî jî îtîlaf eger em rexna lê bikin gelek rexnê me hene. Lê îtîlaf îro nebûye desthilat ku em bêjin wila îtîlaf desthilat e û mafê gelê Kurd jî Mijareke kûr e ew mesele Ji ber vê em xwe nekin vê şaşîtiyê de. Îtîlaf îro opozîsyon e, ew jî wek me û wek xeyrî me Ew alî ke aliyê bamberê rejîmê dawa mafê xelkê Sûrî dike û di nav re mafê gelê Kurd û peymanîkî peymanek siyasî di navbera me de heye. Ji ber vê ez dibêjim heta îro jî te behsa dewleta Rûsya Rûsya kir. Heta îro dewleta Rûsî negotiye ez ê de wek gerentor em ê di aliyê siyasî de karibin Kurda re hazir bibin û fişarekî Rejîma Sûrî dikin. Tenê dewleta Rûsî dibêje wa hûn herin Şamê û pê re guftûgoa bikin belkî hûn qezinca bikin. Ji ber vê jî ez dixwazim bibêjim rejîma Sûrî heta niha teamula siyasî bi qediya Kurdî re nekiriye, hê teamulek emnî dike, di rêya dezgehê emnî re vexwendina dike di wextê ku dewletê mezin wek Amerîka, wek Rûsya êdî Kurda vexwendin dikin, bi wan re dirûnin, guhê xwe bidin qediya wa. Hê rejîma Sûrî negiha vê astê gobêjê qediya Kurdî qediya miletekî ye li ser xaka xwe ye divê em wê qediyê çareser bikin. Ez ê biçim cem Mistefa Elmeşayêx ew jî bihat kek Mistefa tu dereng hatî lê bi xêr hatî. Endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê dixwazim bizanibim kek Mistefa wereqe tefawut kaateke dan û standina li ber destê aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye eger ku riya Şamê were vekirin Eger tune be, çawa dikare were amadekirin? Belê pêşî rêz û silav ji te re û ji mêvanê te re. Wela ne ez denek mam pirsgirêk li cem stodiya we bû. Mayk bû tiştek nabe tiştê wisa çê dibin. Vegerina pirs. Belê. Em vegerine ji bo pirsa te û bersiv ê me kak dil bibixwîn em miletek in û em xwedî dozek in û ev doza me ne di vê qonaxa vê vê krîza Sûrî de çêbûye. Em beriya 6 salî ev ev daxwazê me ne, em xwediyê mafa ne, em dozeke me heye, em dixwazin çareser bibê. Û îro rojî kî mafê me bi cî bênê bi rastî em ê çine gel wî. Û tecrîba gelek aliyên Kurdistanî di vê de hene. Ê me wextê em rejîmê baş nas dikin, em jî weke xeyrî xwe baş vê rejîmê nas dikin û em zanin bi çi rengê ye û tebîa wê bi çi ye. Lê wextê dewletek wek Rûsya îro Sûriye tev de ketiye destê Rûsya de heker ew Karibê çavdêriyê bike û yanî di bin îşrafa wê de bê bi rastî ême em em hazir in jê re ku em danûstandinê bi rejîmê re bikin di bin çavdêriya dewletek weke Rûsî yan weke Amerîkî. Lê îro roj Rûsya bêhtir rola wê di Sûrî de heye û bêhtir karê dextê rejîmê bike û ya dî neqşerê li cem me ekîd heye. Me rêya me ji bo çareserkirina krîza Sûrî bi tevayî û ji bo çareserkirina doza Kurdî bi taybetî jî li cem me heye û berî jî niha me carekê em li Hemîmê me roz dîtin me li wê Hûn ji Şamê çi dixwazin kek Mustafa? Em ê wê nexşerêya xwe dile. Hûn nexşerêya ku hûn ser bimeşin pê herin Şamê. Em Ew kata ku hûn bi xwe re bibin Şamê, di wê katê de çi daxwazên Kurdan hene? Belê ji xwe em wek Sûrî daxwazên me hene, em dixwazin demokratiyetek li Sûrî çêbibe. Di heger demokratî di hundirê Sûrî de çênebe û bi tekîd wê mafê me jî wê gelekî zehmet bin tê de. Em demokratiyetekê bi tevayî Sûrî re dixwazin, em la merkeziyek siyasî ji Sûrî re dixwazin, em dixwazin Sûriyek ji hemû netewê re be. Belê. Û em dixwazin piştî ji meselê me yê kurdî re ev rêveberî bi ya ku bi xwînê hatiye di avakirin ev rêveberî bimêne û ev destkeftiyê destê me kurda de divê bimênin û em bi zimanê xwe yê kurdî ê fermî bibê di herêmê me de û û navê Sûrî jî Sûriya Komara Sûrî bê. Erebî nemîne? Û saziyên Navê erebî nemîne li ser? Na, erebî dimêne zimanekî Na, navê erebî li ser Sûriyê nemîne, li ser li ser navê Sûriyê de. Tiştekî din kak Mistefa, ji ber ku hinekî dereng mayî dixwazim heq zêde bidim te, tiştekî din. Baş e ev daxwaz, daxwazên ku tu niha ji min re behs dikî, otonomî tê tune, federasyon tê tune, îdara zatî ku hûn weke Kurd dixwazin tê tune, Mafekî siyasî çawa ji bo Kurdan wê were dayîn? Tiştê tu behs dikî ji bo komplet, ji bo hemû Sûrî ye. Lê Kurd miletekî cuda ne li Sûrî. Coğrafya wan cuda ye. Belê, belê. Ême ji xwe belê em la merkeziyetê Sûriye tevayî re dixwazin. Lê ji bo Kurda heker newê ême em di di herêmê xwe yê Kurdî de Di rojhilat û bakur û rojhilatê Sûriya de em dixwazin ev rêveberiyê îro heyî li ser erdê berdewam bibin, di destûrê de werin nivîsandin, parastî bin di hundirûyê destûrê de. Ev hêza ku îro heyî çareseriyek Jê re wek destûrî werê dîtin jê re. Zimanê me fermî bê di herêmê me de. Em mafê xwe ê civakî, ê siyasî, ê çandî bi tev de em birêve bibin û em mumarese va mafê xwe bikin di herêmê xwe yê kurdî de. Belê. Doktor Ehmed Berekat dîsa tê me cem te. Doh li Mosko Serokê Îstîxbarata Tirkî Mît Hakan Fîdan li gel Serokê Encûmena Asayîşa Netewî ya Sûrî Lîwa Elî Memlûk civiya bûn. Ev tê wê manê îhtîmaleke mezin e ku Enqere û Şam nêzikî hev bibin. Ev şansê riya Şamê jî dibe ku li we were girtin. Yanî dibe ku riya Şamê li we were girtin. Çima hûn vê rewşa niha bi dest xwe ve nayînin weke fersendekê aliyên Kurdî nêzikî hev nabin Kaxeta xwe ya danûstandinan, wereqet tefawut, nakin yek û naçin Şamê? Belê, kak Dilbixwîn, ji xwe her kes ji xwe re dixebite, her kes ji xwe re îş dike, illa em kurd tenê em em mewqif muteferic in, em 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 timî li taliyê tal piştî ku hedes derbas dibe dibêjin wela me wilo kirbayê baş be ya me wilo kirbayê baş be. Yanî ji xwe Tirkiyeyê dewletek mezin e û muhim e û ew e û û dewrayê di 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 rewşa Sûriyeyê de gelekî muhim e. Tirkiyeyê hema wê ewil û talî gi çilo pirsa Kurdî tune bi li Sûriyeyê wê pirsê rake û û bi heme awayî jî bi Rûsa re, bi rejîmê re, bi hemû kesî re xebatê dike ge vê pirsê rake ji holê. Ême tenê em ji xwe re xebatekê nakin. Em wek Kurd, wek tevgera siyasî Kurdî em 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 muteferij disekirin. Tirk ji karê xwe dikin, rejîm karê xwe dike, Rûs karê xwe dikin, Amerîkan karê xwe dikin, her kes karê xwe dike illa em. Em tenê karê xwe nakin. Diva bi îro ji hemû wextê bêtir em tevgera siyasî kurdî li hev rûnên, mewqifekî helwestek hevbeş bidin, bi kaxetek tefawudî wadih, xuyayî, eşkere em berê xwe bidin Şam, rêk dil pêşiya me tune yê ji Şam pêve, bi rîayetek rûsî. Ew tiştê gi em bixwazin ji Şamê a sereke îqrarek destûrî bi hebûna Kurd li Sûriyeyê, Mafê Kurdî netewî bên dan, ew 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 îcarê di riya nîqaşê re, di riya hîwarê re em û hikûmeta Sûriyeyê. Sûriyeyê bigihên çi mafa em ê bigihênê de. Ez ez nikarim îro qalibekî bibêjim federaliyetê dixwazim ya ya otonomî dixwazim. Em û rejîmê em û xelkê Sûriyeyê gihan çi wê çaxê li gor zerfê tefawudê yê li gor kaxetê destê me de ne. Kaxetê destê me dijî îro hîna hene. Hîna hene ew kaxet quwetek eskerî heye navê Qesedê ew quwet Em karin baş îstîfade jê bikin. Qesedê seytera ki li ser teqrîben 30 ji sedî ji mesaheta Sûriyeyê dike, muqederatê îqtîsadî gelekî mezin di destê wê de ne, ji Dêrê hetanî hetanî Rimêlan nefta Sûriyeyê giş destê wê de ye. Em karin bikin kaxetek xwe yî tefawudî baş bi rejîm re, bi Rûsa re heger em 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 bi hev re herin. Rewşa vê rêveberiyê çawa bibe, xelkê vê vê deverê wê çawa bin, ev giş Kaxetê tefawud in em karin bikin. Yani lê tenê yekbûna mewqifê Kurdî tune ye. Çima yekbûna mewqifa Kurdî kek kek doktor? Ew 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 mirinê ji Kurd rê. Îro hebûn û nehabûna Kurd di hebû di di holê de yê kak dilbixwîn. Doktor gelekî girîng in ev tiştê tu dibêjî. Mesela hûn hemû ji min re tiştê hinekî xerîb çi tê? Hemû li Qamişlo ne. Serkirdayetiya partiyên mesel bi kêmanî ev her çar mîvanên min her yek berpirsê partiyeke li aliyekî hemû li cem hev in li Qamişlo ne. Dibe ku rojane hev bibînin û silavê li hev didin. Lê çima di mesela siyasî de hinekî ji hev dûr in helwesta xwe nakin yek û vê fersenda dîrokî ji dest xwe berdidin. Kek Abdulkerîm vê pirsê dixwazim ji te bikim. Ji ber ku ev herêm hemû dest we de ye. Hûn çima meselen însiyatîfekê hûn gavekê navêjin ku wereqeta tefawut ew kaxeta dan û standinan hemû bikin yek hev razî bikin hinek gavekê pêş de bavêjin hinekê paş hinekî paş de bavêjin û nêzîkî hev bibin. Tê bê qey deriyê Şamê vekiriya û Şam jî li benda me ye ji xwe û em lev nabine yek û heta ku Şam me istiqbal nake. Tiştekî wilo tune ye. Yanî weke va hevalê pêşiya min jî gotî hê Şam tiştekî qebûl nake ji xwe esasen. Eme ji boy me wek PYD û Lê hûn çend caran çûne Şamê kek kek Abdulkerîm Saroxan. Hûn danûstandinên we danûstandinên we li gel Şamê çêbûn û çûne Hemêmî. Îlham Ehmed çû wê derê danûstandinên we çêbûn. Ew hatine alî Qamişlo yanî yanî Birêz kek Dilbixwîn kek Dilbixwîn. Wextê got tu dibê tu ji ême tima me bêhtir dibê tu wilo hîlal me dikî. Hîlal dikim. Ji te bêjim. Na walla bilêre tu ji hema mîtir Birêz Elham Ehmed ne nûnera ne nûnera rêveberiya xweser e kek Hemêmîn ya jî çû Ewropa gera. Elham Ehmed nûnera MSD ye MSD sîwanekî sîwanekî hejmarek ji partiyê Kurdî û hem ê Erebî û hem ê Siryanî Sîwanekî vaqa partiya teva ye nûnertiya wê dikê. Nasnameya wê wek peyeda û danûstandina de ji xwe çênebû Îlham Ehmed. Wekî dî danûstandê ku bi rejîmê re heta niha hatine kirin ne mufawedat in, hinek muhadesat çêdibin ji bo ku qebûlkirinek çêbe ew jî ne peyede tenê dikê. Dîse rêveberiya xweser Ya ku nûnertiya vaqas partiyê kurdî û hem ê erebî û siryanî tê kirin. Baş e. Kak Abdulkerîm, ez bi kurdî pirs bikim. Kak Abdulkerîm, tu dibêjî Kak Abdulkerîm, tu dibêjî riya riya Şamê girtiye. Pirsa te ya destpêkê. Baş e. Te got eno gav we şûnde dabana, we gotiba tu dibê we gav şûnde dabana ji bo va partiya. Niha ji daxwaziyê ku enekese ji birêz Mezlûm Ebdê kirin, Gotin girtiyê me hene, gotin mektebê me girtîne, gotin nizanim hinek mesele derxistin. Niha ji bo wana erêniyek çêbû, rêveberiya xweser jî deriyê xwe vekirin, ji bo wê însiyatîfa Mezlûm Ebdê wana û enekese tişta ku xwestî ew bi zelalî hate kirin û gavê baş di aliyê pratîk de jî hin girtî hebûn hatin berdan, Hin girtî hene mesîrê wana mechûl e, em jî lêpirsînekî çêdikin li wan digerin xuya nakin, ne di serdema rêveberiya xweser de bû, di wextê fewdaya ku li vê herêmê de hebû, di wî wextî de hatine windakirin. Ê jê û pê de, yanî di aliyê xwe de her tişt me jî kiriye. Me ew bersivdayîn da, em ber bi rêveberiya xweser, ber bi vê xwesteka hanav em çûn. Lê ka em meyzênin Terefê dî ene kes e yan jî kesê ku dibêjin em nayên vê yekîtiya hene û nayên ser projeyekî nîqaş nakin. Gelo ka ber werin em projeyekî bi hev re deynin, ma em ser vê masê hişk bûn û kes nayê. Me gav gelek avêtin û kes nêzîk nebû. Jê û pê de çûn xwe dane milê Tirkiya. Hinek partiyê vê dirê mesela niha birêz Ehmed Berekat wana wek teqedumî wana. Ê baş e hûn îşê we bi enekese tune ye, îşê we bi tev demê tune ye. Ê werin em bi hev re hûn evê ku li vê dirê em bi hevdû re projeyek çê bikin. Çima hûn nayên cem we? Em lê bibine xwedî. Çima na bi kurdî çima nayên? Çima nayên cem we? Tewecuhatinê we yê siyasî ne di bin tesîrat de ne. Baş e hûn çima naçin cem wan? Ê wellahî vê pirsê gerek hûn jî kak Ebdkerîm çima nayên tu jî her demê nebêje werin cem me. Hûn jî carekê bêjin em biçin cem wan. Baş e em ê biçin deka ber dergehê xwe vekin. Derî xwe vekin. Ber derî vekin em. Derî vekin. Doktor Baş e em hemû çûn cem Mezlûm Ebdî. Em tev çûn cem hêzê xwe yê eskerî, qewetê eskerî. Kek Dilbixwîn, qewetê me yê eskerî qesede, rûmeta vî gelî parastina. Rûmeta enekese di vir de parastina, rûmeta tevdê me parastina, rûmeta miletê me bi tevayî parastina. Em hemû biçin cem Mezlûm Ebdê, biçin cem vê mubadera ku kirî, em dûr de danûstandinê bikin. Em berê xwe nedin Tirkiye, em herin ser masa Tirka, bi mîdê Tirka re Tirkiye danûstandin bikin, bi îtîlafê re. Îtîlaf îro erda me dagirker kiriye, însanê me kuştine, yanî ser erda me dagirkeriya ku be, efwen, Girê Spî û Serê Kaniyê qetil'am çêkirine, em hê bêjin wela rexnê me li wana hene. Çi rexne hene? Vana dijminatiyê dikin. Werin em bi hev re herin ser masa Mezlûm Ebdî Okey, yanî divê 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 ez vê bizanim. Yanî êdî çi pêşiya yekîtiyê dibê kelim? Tiştekî ez nabînim. Baş e. Yanî divê Mezlûm Ebdî yan Mezlûm Kobanê ji we re wereqete tefawut hazir bike hûn pê herin Şamê kek kek Muhsin dixwazim werim cem te. Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî ji we daxwaz kiribû, gotibû ya baş ew e hûn herine Şamê li gel hikûmeta Sûriyê pirsa Kurd çareser bikin lê tu dibêjî pirsa Kurd li Cinêfê tê ya jî pirsa Sûriyê, pirsa Kurd û pirsên din li Cinêfê tê çareserkirin. Pirsa Kurd li Cinêfê tê çareserkirin yan li Şamê? Çima hûn naçin Şamê? Ji xwe belê ji xwe em me du rêkeftin me li Hewlêrê bi hev re wek tevgera siyasî me kirin û me diyalogê de em gihan du peymanê giring, peymana Hewlêrê û Duhokê lê mixabin em hatin vê dê taban ew her du jî di bin serpiriştiya Serok Barzanî de bû. Me li wê dê bi hev re emze kirin. Emza me hê ziwa nebûy. Em hatin vê dê hevalê me yê terefê dî PYD'ê ew peyman bin pê kirin. Ev yek. Ya dua em bînin em wextê em îro bêjin em bê proje herin Şamê û diyalogê bikin ew xeterîkî mezin e li ser qediya kurdî. Çima? Divê projek me yê siyasî hebê. Divê seqfekî me yê siyasî hebê. Di bin wî seqfî de em kar bikin. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî projeya me heye. Ez jî dixwazim armanca vê dîbêta min jî ew e ku çima Kurd li wê derê yanî wereqake danûstandinê, kaateke danûstandinê ji bo li gel hikûmeta Sûriyê hazir nakin. Yanî ji bo ew xeter çênebe, ji bo sibe derî li we neyê girtin. Ji îro ve xwe hazir bikin, bi hev re nêzîkî hev bibin, di nava hev de Tiştekî hazir bikin pê herin Şamê. Meselen PYD dibêje hazir in em Doktor Ehmed Berekat û Partiya El Wehdê yanî hemû hemû ji wê yekê re hazir in ku li hev rûnin hûn jî hinekî dûrî Tirkiyê kevin ji bo ku ev problem çareser bibe. Em hemû hazir in şikleke, dîmeneke û ricêm hazir e tiştekî dî ye. Ne tenê Kurd diyalog Kurd wê mafê xwe bidin xwe. Kurd dawe li ricêma Sûrî dikin. Em bêjin ricêma Sûrî ne hazir e îro hê di rêya dezgehê emnî re teamulê bi qediya Kurdî re dike. Qiyada Sûrî, qiyada siyasî hê negihe wê astê bi teamulê bi qediya Kurdî wek qediyek niştîmanî bike. Ya dî jî em dixwazin bêjin Ev rejîma ku vê teamulê vê qediyê re nake, qerarê navdewletî hene di pirsgirêka Sûrî de ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî û û û dew Umem Mutehîde jî bi wa qerara rabûwa û û û serperiştiya wê meselê dike. Em dibêjin em hemû bi hev re karibin di di rêya navdewletî re, rêya qerarê navdewletî em dikarin du tişta qezenc bikin. Yek jê pirsgirêka Sûrî çareser dibe ya di nav re jî pirsgirê Qediya kurdî jî çareser dibe. Yanî ev meseleha meselekî mueqed e. Rejîma Sûriyê heta niha ne hazir e. Ne meselê Sûriyê aliyê aş dîmuqratiyê û azadiyê bidê xelkê Sûrî û ne hazir e mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî wek mafekî siyasî lê meyzînê. Tenê dibêje wek hewelatiyê Sûrî hûn werin tev Şamê û ez ê silavekî li we bikim û hûn jî tevlî me dibin. Helwesta Sûrî, rejîma Sûrî heta niha ji vê derbas nebûye. Ez dixwazim tiştekî dî bêjim kak Dilbixwîn. Yanî me ew her. çar her sê hevalê diştexilin jî. Me rêkeftinek siyasî, projek siyasî bi hev re imze kiriye. Yanî 2012 de heyva 11 2012 me di wê projeya siyasî de me gotiye em Sûriyek Dizanî di wê nav ji wê demê heta niha bi dehan guhertin çêbûn kak kak Muhsin yanî ez behsa rojên pêş dikim behsa îhtîmalatan dikim behsa îhtîmala wê yekê dikim ku sibê Şam bibêje ez amade me kanî kanî çî we heye ka di çentê we de çi heye werin gotûbêj bikin ez behsa wê dikim siyaset e di nava siyasetê de her îhtîmalek heye Kak Mistefa Elmeşayix heqê wî nexwim. Kak Mistefa çi dibêjî li ser van gotinên ku hatine kirin? Yanî hemû dibêjin riya Şamê hat girtiye heta niha. Lê em ez bi xwe nabînim ku wê deriyê Şamê her demê girtî be. Rojekê deriyê Şamê vedibe û divê Kurd îstîfade bikin. Yanî fersenda niha heye ji dest xwe bernedin sibe poşman nebin. Belê ji xwe ne maneta wê wextê deriyê Şamê îro girtiye tê wê astê ku em jî kê li hevdû nekin, ku em jî proja xwe tev de nexine yek. Em xwe hazir bikin, proja me bila hebê û em bimênin heta ew derî vebin, em bimênin heta dixutatê diwelî Rûsî ne Amerîkî ne wî derî ji me re vekin. Kengî vekirin em yekûn di wî wextî de em hazir in û proja me me re ye. Û em diçin ser tawla dan û standinê em dikin. Bes îro em bêjin wela rejîm ne hazir e, de ka em jî em ê xwe em xwe hazir nekin. Ev bi rastî hinekî ne ne di meselek emelî ye. Ya di du e mesela yekîtiyê û mesela yek helwesta kurdî îro roj Bi rastî doza kurdî ketiye ser asta navdewletî de û ketiye di muadelete bûye beşek ji muade Kerem ke kek bûye beşek ji vê muadela çareserkirina Sûrî û herêmê herêmê tevayî de. Ji ber wilo jî kê ev yekîtî em dibînin wextê gavin têne avêtin û rehnikek tê xuyakirin ji bo nêzîkbûnê em dimeyzênin dewletê Dijminên Kurda bi tevayî û xasten bêtir ev dewletê ku îro desthilatin di parçe Kurdistanê de û bi taybetî rejîma Tirkî heme hewldanê xwe didê ku Kurd nebine yek. Ev hewldan bi rastî wê li cih bin û her yekê jî kê û her alîkî îro di Sûriye de Rûs in, Tirk in, Îran in, Amerîkî ne, Tehalûfa duwelî her yekê li gora berjewendiyê xwe diçin. Ême jî weke Kurd em jî kê gereke stratîjiya me hebe, em jî wan li kokiyê xwe deyn ne alîkî bikê me yî helwesta me hebe, neqşerêka me hebe, em karibin pevre hazir bin di dan û standina de. Ji ber ku berpirsiyarî ne ya alîkî tenê em tev de berpirsiyar in ku em karibin vê doza xwe çareser bikin bi rejîmê re, bi riyê navdewletî re, li gora biryarê navdewletî re bê li ku dê bê ya muhim em Kurd em jê re hazir bin. Berî niha jî û beriya mînasat çêbin û berî Cinêf û Esîtane jî dest pê kevin me digot em Kurd Divê şandeke me serbixwe hebe, ew kar bê berevaniya mafê kurdî bike, ew nûnertiya kurda li va mihafilê dwelî bike. Lê mixabin heta îro neçû serî weka nû cihek wextê herê ew temsîl dike. Îro ne li Cinêfê û ne li Esîtane û ne li Şamê heker em tev de nepevre bin wê zehmet be. Baş e. Doktor Ehmed, hûn hinekî nêzîkî hikûmeta Sûriyê tên hesibandin yanî bi kêmanî Kurd we bi vî awahî nas dikin. Ti derî mesela mîva hersê mîvanên min yên din dibêjin niha derî girtiye. Hûn heta kengî deriyê Şamê girtî dibînin? Nizanim heta heta kîjan ew ê em nêzîkî hikûmeta Sûrî ne bi me ev ne ne ji me re ne sîfetek ne baş e. Çima ez dibêjim Em ji wê ne aciz in. Doktor ji ber ku em ji bo em ji bo miletê xwe Belê. Kak Dilbixwîn em ji bo miletê xwe musteed in herin kîjan qurçika dinyayê hebe em herinê ji bo miletê xwe. Şam paytexta me yê. Şam paytexta welatê me ye, em cizek in ji Şamê, em cizek in ji Sûriyeyê. Mana xwe bi tebîet hal problema me li. Şam hel dibit. Baweriya me de deriyê Şamê negirtiye. Şam, erê rast rejîm îro ne amade ye tiştekî bid Kurd, lê diva em em ji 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 tecrûbeyê xeynê xwe jî fêde bikin. Kurdistana Iraqê 61ê şoreşa Eylûlê hetanî hefteyî şer dikir ewan û Iraqiya hevdû dikuşt û berê xwe dan Bexdeyê îtîfaqiya Yazdeh Adarê tewqî kirin. Bi deha car mufawedat kirin û mufawedat feşilîn. Diva be em ji wê tecrûbeyê jî fêde bikin. Ne mena xwe îro Şam ne amade ye. Bi min Şam îro amade ye ji hemû wextê bêtir. Bi îtîbar Rûs, Rûs dixwazin wê rolê bilîzin di nav Şam û nav Kurda de. Ev gelekî giring e. Dewletek wek Rûsyayê giring, xwedî rolek sereke di Sûriyeyê de. Diva be em vê firsetê winda nekin. Em berra dû rew rewka nedin. Ne îtîlaf ne xeynî îtîlaf, ne di do 22 do 54 tiştekî ji Kurd re dike û ne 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 Stenbolê tiştekî ji Kurd dike. Ev ewhamê ge em difiroşin miletê xwe ge wê em hîna di riya îtîlafê re û di riya Cinêv re tiştekî ji Kurd re bikin, ev bi me em birra dû rewrewkê didin. Riya Şam vekiriye, em Kurd bi yek helwestê herin Şam, em ê karibin dextek mezin çêkin, em ê karibin problema xwe hel bikin. Xeyarek dil ji bo em herêmê xwe biparêzin, herêmê mayî êgê nehatine dagirkerkirin ji qîbel Tirkiyeyê û çetên wê, divabe em hîwarê bi Şamêr bikin, divabe em bi Şamêr bigihên tefahumekê. Wekî dê em ewhama û ewatifa û şiarata difiroşin miletê xwe û bes miletê me nema vê qebûl dike. Miletê me rastiyê dixwaze, divê em rastiyê ji miletê xwe re bêjin. Xeyar li pêşiya me tune yê ji xeynî Mufawedata hîwarê bi Şamê re, bi riayetek Rûsî re, ez bêjim îro zerf ji hemû wextê bêtir ew e. Yan heger wext derbas be em wextê mumatele bikin, wextê derbas bikin, wê wextek bê, wê Şam ji ber bêje herin oxira we a xêrê bê, tiştek li cem we nema hûn bidin me, herin oxira we a xêrê bê, em ê îja nuh vegerin wek çilo ana xel li li latmal xwe dixin, em ê jî latmal xwe xin û em ê bêjin me çû Piştî neh sala ji xebatê û ji te'bê û ji tedhiyata em ê cardî vegerin Murebbe el ewel nuqteti sifir, em ê nuh îcarê bêjin welle me wê wextê xelet kir ya wê wextê gerek me wa kiribaya me berê xwe daba Şamê. Bes ê em bi siyasetek mewdûî waqiî bimeşînin. Em tiştê nuh li ser erdê gelek çêbûne ji ji 2012 de ji Hewlêra yekê û di dwa û dihokê de em hîna vegerin wan wan qonaxa em emeliyen dibêjin me tiştek navê û em ne siyasetê dikin. Em ji xwe re ji xwe re tenê rûdinên di odê xwe de ji xwe re nîqaşekê bi hev re dikin û tiştekî de divabe em tiştekî ji miletê xwe re bikin. Wed'ê miletê me wed'ekî gelekî xerab e. Dolar bûye 1100 sed wereqe xelk xelk ji birçîna dimire kak Dilbixwîn li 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 cehdê Rast e her roj her roj ji me re rapor tên û em dibîsin. Zor zor spas. Bi vî awayî gihîştim dawiya dîbeyta xwe. Gelek spas ji bo we we gelek Mijarên girîng behs kirin Doktor Ehmed Berekat endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû, Muhsin Tahir endamê Polîtbîroya PDKS'ê, Ebdulkerîm Saroxan endamê Meclisa PYD'ê, Mistefa Elmeşayix endamê Polîtbîroya Partiya Elwehdê hemû jî ji Qamişlo li gel min bûn. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we li vê dîbêtê temaşe kir. Heta dîbêteke din û mijareke din ya gelekî girîng bi me re bimînin û niha bi xatirê we.